Belê, temaşevanên birêz li ser guhertina sîstema xwendinê li Rojavayê Kurdistanê û ferzkirina PYD'ê rêbaza xwe ya îdeolojkirî li ser xwendekarên Rojavayê Kurdistanê bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Hesen Qasim Serokê Yekîtiya Mamosteyên Kurdistan Sûriya li Herêma Kurdistanê niha li stûdyoya Arkê mêvanê me ye. Em xêrhatina te dikin spas ku tu îro mêvanê me ye birêz Hesen. Destpêkê de em ê ji guhertina sîstema xwendinê li Rojavayê Kurdistanê dest pê bikin. Di çend salên borî de PYD'ê rêbaza xwe ya îdeolojkirî li ser xwendekaran ferz kir. Di van çend salên borî de bi giştî tu çawa xwendin li Rojavayê Kurdistanê şirove dike, teqîm dike? Spas, êvar baş karmendê we re. Bi rastî yanî wek emeliya terbewî ne hesan e mirov pê bike heqil tecarib. Yanî pêşroja milet li ser tê avakirin. Û me gelek derba dengê xwe giyand birayê xwe yê di rêveberiya xweser de. Divê ezmûnek hebe mero iqtîdayê pê bike. Divê gavê ke em bavêjin gavên me dirûst bin, emelî bin. Û berî fitrakê munazerak di orta min û wî Eşref Muşrif Mesûlê ê ê ê terbiyeyê li muhafeza Reqqa ji qîbelê rêveberiyê ve. Yanî baş me dan û stendin di vê mesela hanê de kirin. Derece el-ûla em îro di esrê hiqûq el-însan de ne, di esrê demokratiyetê de ne. Em divên bi şefafiyet bi hev ber hevdu deyn yanî. Divê em emeliya tirbewî biparêzin ji mesailê îdeolojî. Ev rêbazeke ilmî ye, wek dibêje xwendevan riya xwe tê dibînin û pêşroja xwe wek dibêje di xêlala wê rê biheqirînin. Yanî mesailê îdeolojî gelekî te'de kirin ne bes niha jî û berê jî û em dinerin ana em di kîja astî de ne netîca vê vî karê dibe. Baş birêz te qala derencamên rêbazek îdeolojkirî wekû PYD'ên ha ferzkirî li Rojavayê Kurdistanê. Wê bandor çi be li ser xwendekarên nifşê nû yan jî li ser cîlê niha wê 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 netaîc çi bin eger ev rêbaz berdewam bike li Rojavayê Kurdistanê? Yanî Yanî wê netaîc wê çi bin? Wextanî gi em zanin heta roja îro ev neh deh salê vê rêveberiyê çêbûyî meselen gi hîn meşrûîk nestendî. Yanî ê me em zanin pê meşrûî ji ku tê stendin ji munezematê duwelî tên stendin ê gi muxtes bi terbiye û ulûm wek UNESCO wek UNICEF. Teyib Yanî ev şehadatê ev tulabên me distînin wê şehadatin mîhenî bin, nikarin ne şehadatin ilmî îtibar dibin. Nikarin pê meselen li welatkî dide kar bikin ya meselen îtîrafekê bistînin wela ev kesê hanê ev şehada han stendî. Fe ev yek a di dua yanî tenşîa cîlikî wê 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 yanî cê çê bibe ev tenşîa hanê Wê piçkekî dûrî heqaîqê ilmî gi çê dibin, dûrî wesaîlê terbewî ê gi wek dibêje alemê ê teknolojî ê gi alem pê niha ka dimeşin. Yanî em xwe dibînin li paş va mesaîlê hanê di xîlala vê terîqa gi perwerda li talibê me dibe li li Rojavayê Kurdistanê. Û bi biratî jî wek dibêjim me tim ji war digot, me dengê xwe digihand wan ya cema'a îtîmadê li ser ser tecariba bikin, rêkê bibînin, ge hûn tefahumkê bixuliqîn dorta xwe û nîzam bi îtîbar mewcûd e, hûn meşruîyeta xwe nefeqidînin. Yanî ne tişkî hesan e, wela bê mesîrê talib. PYD rêbaza xwendinê ya ya rejîma Esed li deverên bin kontrola xwe de qedexe kiriye. Rêbaza xwe ferz kiriye. Em bêjin rêbaza wê ne mueteref e, ne dan pêdankirî ye, ne ji aliyê rejîmê ve, ne ji aliyê navdewletî ve. Ev xwendekarên ku pola niha be yan jî bekelorya be gi bi dawî bînin. Çarenivîsa wan çi be? Eger nikaribin berê xwe bidin zanîngehên rejîma Esed ji ber ku ew jî. qebûl nakin û ne mu'teref şehadeyan jî rêbaza PYD'ê. Wê çarenivîsa van xwendekaran çi be? Wê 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 pêşeroja wan çi be? Bi taybetî ev rêbaz ne ji aliyê pispora ve, ne ji aliyê şareza yanî kesekî muxtes tune ye ku ev rêbaz danîne. Yanî wek niha rapora we jî got, bi rastî yanî wextanê ge akademî tune bin, kadirkî muxtes tune bin. Ev heye mişkileyî yanî. Ka tê çawa vî talibî bigihîne mistewak ilmî baş, ev yek. A di dua biraya min xwediyê wek dibêje ê vî xwendevanî wilo nasekine. Yanî wê rêkê ji talibê xwe bibîne ya yê bişîne Şamê ya yê bîne gelek çêbû yanî pêşiya me de gelek tulabê min haka 32,500 talib niha li Kurdistanê dixwîn. Netîca ino gelek ewail bi dû musteqbilê zarokê xwe dimeşin yanî ne Baş e birêz te behsa pispora kir yan jî mamosteyên zanîngehan kir. Bi dehan mamosteyên zanîngehan hene çi li Herêma Kurdistanê be li Ewropa bin. Ji ber çi ve nagerin Rojavayê Kurdistanê? Tu dibêjî tune hene yanî pispor hene. Ekîd ekîd. Yanî sedema vê yekê çi ye? Baweriya wan bi rêbaza xwendinê ya PYD'ê nayê? Yanî bine ji te re bêjim. Ev nîşana çi ye? Bi derece wila ez ê rast ji te re bêjim yanî were dengê min bigihê gişa. Mesailê îdeolojî ferq dibin li ser rêbazê gelek fosforên me gelek akademiyên me qebûl nakin vî tiştê hanê. Yanî wextanê ez îro fîzya newewiyê dixwînim û ez fîzya newewiyê biderisînim û tiştên bên ferq bibin li ser min bi ino ez bi vê vê vî şikilî bidiresim. Ez nakim. Welîzalik wa tu dibînê li gor raporê divê şeş heft mamosteyê ê zengihê ê nîzam dihatin li Kobanê derisandin wa dercê berdan. Heta reîsê camia ê Kobanê ê kurd wa dercê berdayî û hevalkî wî ne. Û ji ber giçê ji ber hinek anîne, meyîzat yek du îmtiyazat jî hinek dan wan ev ev diktorê Îranî ge anîne û bi nefsil weqt ew çilo yanî bişê muxreyata naqedimînin ji vî akademiyê Kurd re ê ji derve dijî û karibe bê fi'len cihê xwe bistîne û şefafiyet û bi şiklekî serbixwe karê xwe yê mîhenî bike yanî karê xwe yê ilmî bike. Fe em vê dibêjin neg ino li wextênek bine ege em rexnekê dikin neg ino em tên em dev davên hinkaya vir di wê de na ev rexna me ji bo em karibin çawa em ê serrast bikin çawa em ê ava bikin bi şiklekî rast yanî meselê. Ne ino wela em hatine mucerred ino wela em bên rexna bikin ji bo rexna na rex em hatine dengê xwe digihînin ino ya cema'a mesela xwendinê bizzat pişkî biparêzin meselê îdeolojî ya exî. Baş yanî birêz li şûna ku PYD akademînasan di qonaxên destpêkî de çi seretayî bi îbtîdaî be e'dadî bi sanewî be li şûna ku derçûyên zanîngehan xerîcê Camîata li van dibistanan deyne berdewamiyê bi bi karê mamosteyê bikin. Niha dest bi karbûna mamosteyan kirine. Dewra ji wan vedikin bo dema sê mehan da ku bikaribin karê mamosteyê bikin. Yanî ev çi wateyekê dide wê çi bandorê li sîstema xwendinê li Rojavayê Kurdistanê bi giştî bike? Pêşeroja xwendinê li Rojavayê Kurdistanê eger bi vî rengî berdewam kir wê çi be? Bine Vê çi were kirin? Yanî em bêjin em nebêjin aramîn haka şeklek ji eşkalê aramiyê di Rojavayê Kurdistanê de heye. Madam şeklek ji eşkalê aramiyê heye wek te got bi şiklekî muderrej ev tulabên me yê dixericin bekalorya xilas dikin dikevin zangiha gerek wan wek dibêje yanî Wezaif najwar bibînin karibin mumaresa emelê xwe bikin. Ne ino ez herim yekî bînim ne îşê wî eleqeta yê di qitaê terbiyê tune yê, ne rokê ketiyê medarisa de û telîm kiriyê, ne ev ev ne ezmûna wî heye di va mesaelê hanê de ez wî du meha ez ez biheyînim wela wê karibe bê tedrîs ne bi vî şiklê sehlê wek me got. Tedrîs, hîrefiyet jêr divê, meharet jêr divê, mistewa ilmî jêr divê, fêmkirina wî, terîqa wî na, uslûb jêr divê, her tişt jêr divê. Ne mesela no la bê ez vê malûmê bineqilîm ji vir heta vê derê vî Ê baş armanca PYD ji vê yekê çi ye? Yanî bi hezaran xerîcê me yî camîata hene li Rojavayê Kurdistanê. Bê kar in, bê îş in. Ji ber çi van xula encam didin ji xelkê re û xerîcê cemaeta danaynin dibistana wan? Mefrûd deynin, mefrûd e. Helbet armancek wan heye yanî çi dixwazin? Mefrûd teban, mefrûd muxreyata ji wan biqedimîn him muxreyatin maddî gikaribin fe'len meîşetek laiq bikin li gor mistewa wan ê ilmî û a di duwan gikaribin ji serê xwe serbixwe bin di rêbaza xwe de, terîqa xwe, uslûbê xwe çilo bigihînin talibê xwe vê vê melûma hanê. Ne eno wellahî malûmat yek ji mir bîne bê divê tu wilo biştexile û divê tu yanî ew min bo qeyidîne di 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 yanî xetin sor ji mir deyne ez nikarim tecawuz bikim. Ev ayet teban ne meqbûl gelek yanî însanê gi îhtîrama xwe bigire vî tiştê qebûl nake ser xwe. Xeyr ez sibê misteid im feredan bêm di di kîjan mistewê de ez tedrîsê bikim bes bi şert ez hur bim ez malûma xwe yê ilmî bidim Ez uslûbê bi uslûbê xwe ez talibê xwe li gor tecrîba xwe ez talibê xwe bineşiînim. Ne li gor yek bê ji min bineqirîn û ferq bike ser min te fêm kir îdeolojîk mueyen ya rêbazek mueyen gin wellahî ez mukrehen vî tiştê hanê ez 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 pê bikim. Ev ya ebeden ne meqbûl û insanêk wek dibêje yekî kerameta wî hebe vî tiştî ji xwe qebûl nake. Lîzalek gelek dûrî vê meseleyê dikevin li malê rûniştînê nakevin vî heqlê hanê yanî. Em ê bên ser zanîngehên PYD'ê. Niha çendîn zanîngeh li Rojavayê Kurdistanê hene. Zanîngehên PYD'ê ne ew jî ser PYD'ê ve ne. Wek hûn hat raporta me jî dihat hejmareke mamosteyên zanîngehê yan jî kadirên kadirê tedrîsî li zanîngeha Kobanê destê xwe ji kar kişandin yan îstîqala xwe dan. Ji ber hebûna mamosteyên Tirkî, Îranî, bû sedema ku dest ji kar vekişînin. Em bêjin Zanîngeha Kobanê ji zanîngeh kirin peymangeh. Yanî li şûna ku PYD zanîngeha pêş bixe, astê xwendinê pêş bixe, em bêjin macistêr, doktora dest pê bike, kir peymangeh. Ev nîşana çi ye? Ev nîşana feşela xwendin yan ji rêbaza PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê. Û tişkî di jî heye mamoste. Yanî di UNESCO de, Munezzemet Terbiye wel Ulûm di Umem Muttehide de meayîrên hene. Her camiat meayîrê wê hene û tesnîfek jêr heye. Wextanî bê meselen va meayîra netebiqîn wê çima bê navê camieyê li ser bitebiqîn. Ev haya yek sedemek esasî ye inu biraya min ha ez wilo tew Ew meayîr çi ne birêz? Yanî meayîr ewel şî mistewa ilmî. A di duwa mesela mebna û tewefura wesailê tewdîhê ê di nav destê xelkê çi. A siya menahicê ilmî wek dibêjî mewcûd muteweffer menahicê duwelî. Temêm kir. Ana ez tişkî ji te re bêjim mesela rêbaza di. Yanî tim jî min digot. Em birayê hev in û em wek dibêje 40 Kurdistana Başûr, 40 Kurdistana wek dibêje Rojava. Me karîbû ezmûna Kurdistana Başûr ji xwe re wek dibêjî pê iqtîda kiriba. Ana li vê derê tim jî em dibêjin. Bi pênc zimana tê xwendin. Ev yek. A di dua rêbazik ji xwe re anîne ilmî Ewropî şerîkak heye li Libnanê navê Projects li Beyrûtê yê. Mendûbê ew wekîlê menahicê Ewropî difiroşe dwerê Xelîc, difiroşe Kurdistanê. Karîbûn meselen ji xwe re tişkî wilo bidîtana, karîbûn rêbazkî fiilen muhterem daxistina nav destê talib de. Asis ya mişkîla mezin ino hîn em fêr nebûne zimanê xwe em bên bi zimanê kurdî tedrîs bikin bi rastî ji te re bêjim nek em dudê bileks em ne dijî zimanê xwe ne û cê fexrê yî ji me re tim em dibêjin lê gerek terîqa kava tedrîcî him bi him Karîbana fi'len ev însanê hanê fêr kiriba zimanê wî bi şiklekî sah, bi şiklekî wek dibêje nehewî, bi şiklekî serf gi karîba fi'len îstiqbala malûmata kir û ta ev tercema gi çêdibû misel ji zimanê erebî bihata kurdî ya ji zimanê îngilîzî bihata kurdî karîbû tiştên xweşik îstî'ab kiribana û mistewa xwe yê ilmî bilind kiribana. Bes bi lez gelek tişt çêbûn, bê dîraset gelek tişt çêbûn, çiqasî me dengê xwe gihand wan maalesef mixabin yanî nizanim çima yanî yanî mesela. Baş, bi nerîna te çareseriya bi lez ji bo proseya xwendinê Rojavayê Kurdistanê çi ye heta ku xwendin Rojavayê Kurdistanê dûrî karîsetê bikeve? Wellahî bandora wê na ne baş e ekîd yanî. Çareserî hel çi ye? Divê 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 çi were kirin? Heta ku. Yanî ême em di wê hêviyê de ne gi fi'len ha ev muhawelatê ev destpeşxiriyekî çêdibin di wek bêj diyaloga kurdî di danûstendinê de dikaribin merceîkê çêkin lê vegerek siyasî çêbikin kesin fosfor îtîmadê li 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 naşitîna bikin îtîmadê li Li kesin wek dibêje akademî bikin, tecrîba wan a bi îqtîda bikin û karibin ser esaskê rast ji niv di va muessesatê terbewî çêkin, rêbazkê xweşik têxin nav destê tulabê xwe. Em hêvînê gi ino ev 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 danûstendin bigihê encamê xwe yê dawî gi karibe fi'len çareserîkê ji gelek mesail bibin yek ji wan mesela xwendinê. Biraya min îca em em di wê hêviyê de ne, em nizanin yanî ka wê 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 bigihên dawî ya nagihên dawî em nizanin. Em gelekî spasiya te dikin ku tu îro mêvanê me bû. Birêz Hesen Qasim Serokê Yekîtiya Mamosteyên Kurdistan Sûriye li Herêma Kurdistanê spas li ser amadebûna te li Stûdyoya Arkê. Gelek spas.